گوندê hecîka jêrîn. Navê gund ji gotina hecî hatiye û ew pesneke olî ye ji navê kesekî ji gund hatiye. Gund du perçe ne, jor û jêr. Gundekî biçûk e li ser çiyayê Kurmênc, Efrîn. Hecîka jêrîn bi ser Rajovê ye li Efrînê. Li bakurê gund, gundê Otmanlî dikeve û li başûr gundê Derwîş Obesî û li Rojhilat gundê Mozîk Obesî û li Rojava gundê Hecîkanlî Jorîn dikeve. Nêzîkî 20 malayan xaniya têd hene û gund ji 205 salî de heye. Bîrek romanî di gundê heye û gundî avê jê vedixwin û ji ava barana jî gava di birka de dicive. Gundî çandiniya darên zeytûna û kerez û mêwê din dikin û pez û bizina xwedî dikin. Ev agahî bi xwe ji pirtûka çiyayê Kurmênc ya Diktor Mihemed Elî Ebdo hatiye spasjêr e û her kes naz dike gund ana dibin dagîrkirina Tirkiya de û kurtêlxwirên wê ji opozisyona Sûrî de ye. û spas ji Xedîca Mahmûd Hemûş re ya got ev agahî ji min re birêkirin û min dengê xwe got ez Elî Abdullah Kolo me spas ji we re.